Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Li vî rexê min Dêre Lokê ye. Ji ber ku dîmen li vêre gelek yêcan bûye, me viya destpêka bernameyê li vêre bîtin. Em da biçîne di nava Dêre Lokê de evroke da bizanîn xelkê Dêre Lokê bi çi veyê mijîle, rojanên xwe çawa diborînin. Bîner bin ji bo wî xeleka evroke. Xelkê Dêre Lokê eva çend e tu li vêrê dijî? Eva 23 sala. Aha. Eger tu hizra xwe bikî berî 23 sala û nûke Dêre Lokê çawa bû? Ya bo Dêre Lokê wê husana bû, vêge wê xweştir a. Aha. Bes fam hez ken kam çina gundo ba pêtir bêne varasîtin îstiraha me tê de xwarê û. Enî li vêrê bo tu yê mertahî? Boş e nakem çina dava ba xweştir a. Ha yanî wexta dervey Dêre Lokê. Derve em çina bim çiyo çina bi cihekî ev dî belê. Tu hîn çi wext derdikevin? Hema heçik bo bi êvo bî spêdo bî. Aha. Û tu çi şol dikey? Ez hema betal im. Tu şola nakey? Na. Teqaedek filanek Min belê bêvan. belê min teqawda hey û min me du çêra bû ji me yeka hûr yeka moy. Yek moy. Belê ha. Û em ê çûne hecê jî înşallah û. Xwedê qebîl ketin. Belê sî çok. Eyal çi diket kî li defte ye kî çûye kî maye. Eyal du cidona ê jî da min. Ey me jina po bûyne yê da min hey. Aha. Û li vêrê bixwine? Belê ha. Eva molo ave kurekî min e ave jî eyalê me lê. Yanî ji bilî xutbê nivêjit nîvro êvarî? Hemî hemî wextî. Nivêjit wextî dikey. Tu çi çi vê mijîlî tu çi dikey çi ne? Bes bi Rebbê xwe ve û me emro bi xwe kirî û heca kirî û nivêjit xwe dikeyn. Ez neçûme bele min bi xwe kirî. Heciya Belê sesayê min ez çime emrê belê heyvekî ez were bî. Çawa bû xweş bû wêrê? Xweş bî gelek mola Xwedê bî xweş bî. Tu çi Rojî bî. Tu çawa tê nivêjê çi wextê tê? Pastêm Xwedê mas wextî tê me nivêje xutbê ez hemî xutba çi. Hemî xutba. Belê ez kê. Eyalê te çi dike bi çi vet mijîlê? Baş in gelek. Baş in. Ez bisilmanên baş in. Deftene bi jin in. De min jêkê de min du ji dane. Belê. Ev ê cuda jî here li dêre Lokê ne? Belê ne Dihokê. Dihokê ne? Ez Dihokê hatîm. Tu ji Dihokê hatiyî? Ez Dihokê ez hatîm belê. Aha tu bi sereden hatiye? Me sereden belê. Ez mêvan ez mêvan im. Tu mêvan î? Belê ez mêvan im ez kê. Dêre Lokê ya xweş e yan ne? Xwe ya xweş e. Biharê sereden xweş in. Sebra te li vêrê tê? Erê Xwedê vê me hemî li vêre. Cil û bergê min heye Huso ye. Belê ez her oxleba cilkê min yê kurdî ye ez gelê heş xwe got dikem. Yanî tu yê dît nakê yan kêm? Xwedê ez kêm dikem ê kêm cora. Tamam. Û tu çi dikî çi vê mijîlî? Xwedê korê min eskerî ye ez pêşmerge me. Pêşmerge Çend li wêrê çend mal niza Xwedê woj bê min deh bi deh e. Deh ol mal deh ol wêrê. Belê. Û li kî ve ye? Xwedê ez ê Hevlêrê. Hevlêrê. Belê. Tu jî dêre lokê xerîb dibî? Belê erê wala çi pê nabêt. Çend ev li vêre tu cî? Xwedê ev e 22 sal e. Yanî nave tu bûy? Xwedê li 88 wextê em revî ez ê peyda bûy. Piştî 88 ew em ê çûye Tirk û Îran û der bi der bûy li ber rejêma û bihis. Û em ê vegeriya Dêre Lokê heta vê govê em yê li Dêre Lokê. Tamam. Hîn çi dikin derkeftinê te we kî vene yê tu we cihêla? Xwedê derkeftinê me û me çi cihê tu asayîne ku em derkevin micerred ke anî bi xwe corekê biçine sefrekê li cihekê li erdekê. Cih nînin ev axir çolê Xwedê hind xweş in. Belê erê lo be çi cihê tu asayê geşt û gozorî yanî menteqa me nîne cihekê xweş bît cihê Ev êdî me dikê min gelek. Ev kuze heye, ev kuze heywan e. A jê dive bilûkê piş me dane. Maqsad yê mala ne? Heywan tê ve? Heywanê tê ve. Heywanê va mala ye? Belê em xorîn bênê em xorîn hovînê em neşên hewşê de bîn. Keçe em xorîn. Herê lo vê govê pajî dê ji deve bin. Dihê her rê têne dika çikulûzên me de. Û ew nizanîtin jî îzaca hewe dikin, rakin, bibene cihekê. Eva çanca gûtê, eva çanca vê malê gûtê. Vê malê gûtê êno roken. Xwezî rokê bane bi Xwedê em xorîn bêne em xorîn bêne heywana jî hindo pîsa bava eyole heme nexweş bin. Biharê li vêrê çawa ye dêrelokê xweş e xweş nîne? Xwedê biharê xweş e dêrelokê bes bava heywano. Û hemû xaniyê to xêne hêşa nîvekê moy ne çêkirîne û. Hewa erd nîne xaniyê xwe ava kin çêkin. Na me erd nîye madê me erd şikî bît em jî mihacirîn û xelkê gundoyê ne gundên me dibin hidûdê Tirkiyê û. Aha yanî hîn çend e li Dêrelokê? Xuda em Dêrelokê gelekî li Dêrelokê manê mişekilin hemû hemû rengoyê tê de. Aha. Belê. Ka eyal çi diketin çi ve mijîle? Eyal jî wala hindê çine medresê û hindê bi xwe dixanî ve şol dikin û çi şolê dijî me nîne hema ev ye ma gundotiya ev Dêrelokê jî wekî gundo ne ma bajêr nîne û heke bajêr be ma dihû bît berê xwe de şoreyên me berê xwe de piştavanên me berê xwe de ku ev e kûze ev e kûze bênê em bixorîn û Îca me jî em jî do hikmeta xwe dikin ku bo me tîbîrekê biketin û îlacayekê li me biket û. Çi gulek ha? Te xistiye serê xwe? Bele. Allah çend ya can. Tu li pola çendê? Pênce. Pêncî? Bele. Qutabxana we navê wê çi ye? Link. Link? Bele. Aha. Tu zîrekî? Ha. Aha. Tu kî pêk ve çine xandinê? Ama ez û kişka vê gavê çûyî. Aha. Û hîn demjimêr çend diçin? Saet çend? 8:12. Çend roja 8 çenda 12? Sêşembê ta pênçşembê 8, şembiyê ta duşembê nîvro. Aha. Navê te çi ye? Haydan. Haydan? Emrê te çend e? Heft. Heft e. Navê babû çi ye? Navê babê te çi ye? Mehsin. Mehsin? Aha. Û navê babîrê te çi ye? Bapîr. Babîr? Tu çi dikeyî bi çi vê mijîlî? Xwedê em talebe îne em wa şûlê me. Kî ve dixînî? Xwedê li vê re hişta ez ê î'dadiyê dixînim. Î'dadiyê? Belê. Qonaxa çendê? Xwedê şeşê ez ebûrim du moda. Çend made? Duya. Duwa. Kî ji ku kî kê? İngilîzî û erebî. İngilîzî û erebî. Û muadel çend e? Muadel 78.8 e. Baş e ha. Baş e. Edebî ilmî? Wala edebî ye. Edebî. Ez hem baş e. Ev sala ma nedî temam key? İnşallah yê Xwedê hez ket. İnşallah. Hîn çi dikin tu bi çi vey mijîlî nû kenî ma xwendin eborî? Eborîm belê ew weka dijî hema şûlê di mala ge hebî tiştek şûlekê weka dî xaniyeke çi yê çê dikin çi hinde ca harî mir cîranê dikin mirovê me piyê masa. Û bo kê ne? Bo cîrana me ne. Bo cîrana dê me? Belê. Bi xwe? A erê wala bi xwe. Yê dwana ne bes ruqsan. Dê bo ben. Dê bo. Pajê Hadi bo were bi xwe were. Evet çi biçin ha? A? Ne çi biçin? Yet yani kelam yana û yet beqlîne. Kawel bu beqlîne ne ne? Me hîle elektrî ha? Çi diyeyb çi ve mijîlî dixînî qutabî? Wala ez qutabî me. Pola çendê? Heştê. Heştê? Belê. Çend tîjin eho. A? Gelekî tîjin. Tîjin ona? Erê wala em tîj çê dike. Am xelk hemiyan hîn tenê. Wala ma hek keyfa xwe. Hindek tîj vê hindek ne. Hîn kiçik derdikevin çinekî ve naçinekî ve. Wala her qutabxanê. Qutabxanê hîn ê ku didbînin? Eh. Baş e. Yala bi wa bibe ew me êk xwar. Ruxsat dikim. Herim jûr re bixwin. Memnûn memnûn. Li Dêrelokê me têbînî kir ku li demê nîvro dibînî her malek xwarinê bo maleka dîtir dibetin. Ev tiştekî gelek hêcan e. Çi diyar e diketin ku peywendiyê wan a gelek digel ê ku dixweşin. Heta eger dilmayîniyek jî hebîtin di navbera wan de dema tu xwarinê bo maleka dîtir dibey an ku tu diyar dikey me hez û viyanek bo hewe heye. Pîviya hindê ku ev bijîn adat û teqalîd e yan ev tiştê di nava bijîn dervey bajêra de mayîn di nava bajêra jî de her bimînin. Serçavê ra ser serê min. Tu ji kî ve tê diçikê? Xwedê em ji Dêrelokê di berev çila zema geriyane diçin. Geriyane? Erê wala. Tu xelkê vê rê? Pa ez xelkê vê rê me belê. Aha. Boçî li vê rê jî mana xweş e çine Şêladizê? Xwedê bo çawa mane rêk xweş nîne me ji berev elesa de geriyane keçin heta Şêladizê. Erê. Eve mêvan in yan yê malê ne? Ne wala me her mala me ne. Her mal in? Belê. Yanî giring e tu dibînî heta eger li etrafa jî bîtin car car xêzanê derbêxî cew bihête guhartin. Xwedê pa pê diviye. Erê wala. Tu wekî dî bi çi vê mijî lê hema ser teksî? Xwedê hema bes teksî ye belê. Li kî ve bo kî ve daxilî nîne vanê? Ne wala em Duhok û Dêrelokî. Duhokê? Dêrelokî belê. Çendê hîn tîn nûr ben çawa ye? Xwedê 10,000 e ya nefer. Baş yala wextekê xweş bû we. Zor spas be ezîzim. Çavê min serê Çikey te çil bere? Xwedê de çîne dawetekê. Ya kê ye? Ya xalê min e. Xalê te? Belê. Li çûlî ye yan çawa? Ew li Qa'ê ye. Çi ye te kir wî karê xwe jî lawê kir yan? Na wala min nekiriye işte şinî diçim kem. Belê. Bocekê te yê niye an ne? Çi Kurd di Kurdiya kê? Na wala ez heş Kurdî nakem. Xalê te ye çawa diçim kê dîkê? Ez heş Kurdî nakem. Yani eger dateka nêzîk jî bî tu nakê? Na ji min nayê ji berendê. Ji te nayê? Erê wala. Daweta xwe diçî jê li kê? Daweta min pêviya xwe dê. Dê bedlekî kê. Te li ber nîne ma? Belê bes dê bedlekî kê heta ya rojê. Belê. Tu çi dikey bi çi vê mijîlî li vê re? Xwedê dixînî. Talebey? Belê. Çendê? Şeşê. Şeşê? Edebî elmî? Edebî wala. Edebî. Dê daxil bî? Ki Xwedê hez kir. Tu baş î, bi selamet î? Memnûnê te me selamet bî Xwedê ji te razî bî. Tu li hîviya siyarekê? Belê. Dê çi key, kî ve çî? Xwedê diçe heta konê. Heta? Heta konê. Xêr e, dê çi key te çi li ber e? Me toz diyor, belê çîna dûkê toz yê. Toz ye? Belê. Xwedê efa bike te. Nêzîk e, dîr e? Xwedê nêzîkê be mirovê me. Teqîbe xol e belê. Belê. Li jiyana xwe tu bi çi vê mijîlî? Elhamdulillah. Bi Xwedê biçeka dikankê me heye elhamdulillah. Dikanek te heye? Belê. Çend e tu li Dêrelokê? Teqrîben 12 13 sal e. Aha, berî 12 sala tano ke çawa ye Dêrelokê? Xwedê elhamdulillah baş e qetî Xwedê ya poşke belê hêdî hêdî çê bizan Xwedê. Heke tu şevekê li Duhokê bin vî tu dibêjî sebrê min nayê tin da biçim ev ve. Xwedê sebra min gele menteqê tê Duhokê tê vêra tê Dêrelokê. Sebra min gele vêra tê pitir Duhokê. Belê çunke em ehlê gundoyê ne ew eslê xwe li ser gundo bûn. Eyal çi dike tu bi çi vê mijîlê? Xwedê eyal jî pêşmerge ne hindê jî çine medreseyê elhamdulillah baş e. Tu dixînî bi çi vê mijîlî? Xwedê xwendine. Xwendin? Belê. Qutabiyê çendê? Çorê. Edadiyê? Belê. Aha, edebî, elmî? Elmî. Elmî. Tu her dêre lûkê ye xwendingeha we? Çawa ye, çawa nîne xwendin? Xwedê baş e. Baş e? Belê. We çi mamosta nîne an hemî hewe hene? Belê hemî dirist in. Hemî dim yanî mîlakê dirist e. Belê. Tamam. Li vê re pêk vene kiçik û kurik? Belê. Têkel e. Têkel e. Belê. Çi ca arîşe filan bêvan nebûyne? Na ve du sal serên ne. Ya bê mişkî. Belê. Tamam. Avahiya we yê xweş e? Wallahi pa yê baş e. Derkeftinên me Xwedê em qeyna derkevîn. Bu çi? Walla me kî veçin çi cenîne. Çûlê Xwedê hemîn bona derkevin. Walla bihara derdkevîn. Bes pa wek dîne hema heye di jûr ve. Jûr ve? Belê. Ma bo dê êş we girin derkevin. Aha. Me çi cenînin? Cih nîne yanî çi cih hebîtin? Me çûne kîrê hema em derkeftî. Tu her ne çûla. Em rojê çûne çûla û şevê kî ve biçî? Her ne def êk û du derke seredanê tê Em cor bro çi ne wasta bes yani maqsadan pê derkeftina ku ji derve mala. Aha. Bele. Xwedê hema ma tu halê me dibînî. Şara û hêve hêve û her pencer bî tu hewa bikê nefsî tişt lê tê te be. Tu xelkê Dêrelûkî? Belê ez xelkê Dêrelûkê bi xwe me. Tamam. Û eger atiliyek hebî tewa sînaa heye? Xwedê sînaeya hey basa şên bêj me te tu hedekê ne sînaa tenê hemî tişt. Yanî tu bêjî wesat jî wesat jî nîne. Bo çawa ye? Mesela neve av e. Dê bi mişkî li avê bêjîn. Av bîtin çi midîr nuhiye bît. Çi her kesekê bêjin berpirs bîtin li vê dêrelûkê de dî dibînî dê li şori'ê çît. Av zbûekê bihêt nabêjîtin ev ave bo çî têt. Bo çî dikevîte şori'ê. Herê na pisyar ket. Kî berpirs e ji vê vê avê çêket? Hema Nûke tu axivnî jî. Nûke berpirseke filaneke bêvaneke mane her diva şariha ra tên û diçin. Her ew tê re tê tu çît. Bas îhtîmalê te ew dê çîte ciheka dî. Heke ava wî ya hey ava feqîrekê li dêre likê dîne û çi minet pê nîne av hebîtan nebîtin. Her bû feqîrê mişkîle ye. Xwedê dixînîn medreseyê û di vor ve şûl dikeyn û. Çi şûl dikî? Xwedê umilî ye û medresê ye. Li kî ve dixînî? Mesoyê êvarî ya Dêrelokê xwe. Û amilî li vêrê? Belê. Avadankirin Dêrelokê çawa yanî gelek xanî tên avakirin? Belê. Ya baş avadankirin zor baş e pêşkevî Dêrelokê. Yanî gelek cihêl amiliyê dikin li vêrê? Belê. Agleba cihêl amiliyê dikin Dêrelokê. Baş î bira. Selam bira saçma. Kî çi vê mijîlî? Xweda ez bi xwendin ve mijîlim. Kî ve dixînî? Medrese. Medresê? Belê. Li qonaxa çendê? Ya sê. Sê. Belê. Şûlekî dikey? Xwedê po taban de divê bike no qadî. Şûle dikey? Amiliye wala. Amiliye? Belê. Belê. Ji ber ku dêre lokê bijîn avadankirin ya tê de çêr bîtin an ku xelkekî yê xaniya ava diketin û avahiya çê diketin ev e dibîte eger ku êkane şûlê yan karê bêjîn gencê dêre lokê diketin ew jî. Palatiye bijîn ameliyet ketin. Me gotî boçî ji ber ku xelkek yê avadankirinê diketin û xan. Gazinda ve û arîşit xelkî ve tê şîtin. Dibêjin dilê mirovî dê mînîtin eva hosa eva hosa. Carê pîçekê dîdî van hemî tişta. Tu bi çi vê mijîlî heyata xwe çawa dibe serî? Ez yê pindê ve mijîlim eva çor sal e. Eva çor sal ez teqericim. Xerîcê kî bî? Xerîcê peymangeha teknîkî. Li kî ve? Li Duhokê teqeric bî eva çor sal e navê min nehatiye. Û heyva 12 dihat û eva çor heyve hêşta ez neçûme dewamê. Îca ku ew çor heyv dê bine çor salê dî ez naçim ez vê jî nizanim hêşta. Navê min hatî bes mubaşire nehatiye. Kî ve hatiye navê te? Li dayîra avê. Li her dêre lok? Li Amediyê. Amediyê. Belê. Yala telefona xwe rake em wextê te nabeyn spas bo te. Ezîzî xişta razî bî gelek min bas hîvya miş ew e. Her kesekê xwe berpirsiyar bînîtin cihekê şûlê wi koçiye diristayî bila şûlê xwe biketin. Çi her kesek bîtin. Dêre lokê çend mesîhî li vêre hene? Tu kîrê zanî ez mesîhî me. Îce te kîrê divêt? Bijim li Dêre lokê çend mesîhî? Layê dî hene û vî rexê te kîrê divêt? Hemî teqrîben 50 mal in. 50 mal? Ha. 50. Kenîse heye li vêrê? Ha, du kenîsin belê. Du kenîse. Belê. Bijîn vê rexê dî rexê dî. Vê rexê û rexê dî. Tamam. Û tu çi dikî bi çi vê mijîlî? Ez dixînim. Kî ve dixînî? Meheda Amediyê. Meheda Amediyê. Belê. Spêdê çî û êvarî tê ye? Belê. Çi qisim? Qisim kompûter. Kompûter yani kompûterî başî merhele êk du? Du. Du. Yalla serkeftî bî. Ezîzî spas. Bajêr gelek di xerîb in. Gelek zîka hindek tiştên gelekên can di nava xwe de dihelînîtin, di nava xwe de berze diketin. Lê dema tu ji bajêran derdikevî dê tiştekê gelekê cantir bînî ku evrûke gelek tiştê can me li Dêrelokê dît. Lê digel hindê jî hindek tiştê dîtir jî hebûye ku caran dilê mirovî pê tê şîtin. Nimûneka biçîk, li vêre pê ve şare hemî yê xirabî ye. Her çawa bîtin, pîviya jîn û jiyareka xweş bo xelkê me li Dêrelokê. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.